Belê bîranîna wan ê tim li rêya me ronî bibe. Em dibîjin şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. PKK haktır, hak burada. PKK haktır, hak burada. PKK haktır, hak burada. Têkoşîna we her tim riya me ronî bike. Timsiz bir koşu, sürekli uzaklarla anılan o ezeli yolculuğun ardından. Bildim, sevinç çiğnediğim yolda bir yakınlık duygusu yalnızca veya bir yakın temas umudu ve belki de hepsi bu. Tuz dökmekmiş yaraya, buymuş diyorlar serencam, ne gam. Sana yürüyorum işte, durmak sensizliğin çıldırtan boşluğu. Yürüten sensin, kudretine şükürler olsun. Em jî ser navê Saziya Malbatên Şehîda em jî dibîjî serê serokatiya me sax be, serê Pirdê Şeref û Nalî sax be. Ewa riya xwe girt. Ema heta ku em soz didin ewa, heta xewn û xiyalê we neyên cih, em tekoşîna her dem bilind bikî. Em weke dayîk em ewa wan nahêlî cih. Em xewn û xiyalê we nahêlî li erdê. Em ê xewn û xiyalê we înşallah bibin cih. Eger ku behsa wî bibe, em ê çawa bikaribin bersivekî ji wî re bikaribin bibêjin. Wê demê ne wî pirs kir, ne wî bersiv da, lê em dizanin her dîtine de, her gotinê de yek yek pirsa hevalê ku bi destpêkê de pê re meşiyayî pirsa wa kir. Ji ber ku eger Kurd li îro dinyayê de milyon bin, Îro statuya Kurdan li dinyayê de bêne nîqaşkirin. Eger îro Kurd ji bo azadiya hemû baweriya hemû gela li dinyayê de bibin mînak, eger îro tevî hemî tecrîdê Birêz Ocalan li wê derê de îrada wî, bandora wî li dinyayê de li me hemiya hebe, saya serê van hevala bi hezaran cangoriyê me ne. Em rêhevalê wan e, tişta ku êdî dikeve ser behra me, xewn û xeyal daxwazê wa têkoşîna sebeba wekedayî bi rêhevaltiyekî heqîqet, bi rêhevaltiyekî welatparêziyekî rast, bi girêdayînekî bi dirustî em bikaribin vê têkoşînê bigihîjin serî. Em minnetdarê wan e, em bejna xwe li ber we ditewînin. Ağlıyor ha. Birêz Abdullah Ocalan wê demê ji bo Hekîm Karer ev şîrove kir. Hekîm dema ku pêwîstiya şoreşa Kurdistanê fêm kir, beşa dawiyê ya zanîngehê terk kir û. Kesên qedrbilirekî tu carî ji bîra mirovan dernakeve. Ew di nava hezkirinê pêvajoyeke nû dest pê kir. Elî Heydar Kaytan wan salên weke qonaxa pêşiya şoreşgeriyê bi nav dike wiha. Xwedê Şewket Celîl bibe. Merhaba. Valla modern. Şehitler ordumuza yenileri katılıyor. Bunlar bizim mücadelemizin gerçekten de en temel itici güçleri, gerçek kontra güçleridir. Fuat arkadaşımız Önder Apo'yla ilk yola çıkan arkadaşımızdır. Tıpkı Aki ve Kemal arkadaşlar gibi. Rıza arkadaş da gerçekten militan kişiliğin, civa gibi akışkanlığın, ikinci Kemal'dir kişiliğinin temsilcisiydi ya. Bir gün Kemal bir gene Kürdistan'da dönmüştü. Geldi, baştaki bir arkadaştı. Yani Kemal bir, Kemal Pir'i dinleyip de onun etkisinde kalmamak, onun söylediklerini, onun heyecanına kapılmamak mümkün değil. Yani oldum orası başından beri, ilk kardeşimle yaptığımız andan itibaren bende korkunç bir etkisi vardır, üstünde etkisi vardır. Aki ve Kemal arkadaşlar gibi. Rıza arkadaş da gerçekten militan kişiliği, civa gibi akışkanlığın, ikinci Kemal'dir kişiliğinin Haki Karer yoldaşla başlayan bu kervana nice kahramanlarımız katıldı. Bu temelde önderliğe bağlılık, hakikat ve kutsal yaşam sembolü Şehit Ali Haydar Kaytan, Hevali Fuat ve Özgürlük Yoldaşlığı. Thank you.